Yek hebû, yek tune bû. Yek hat, yek çû. Havîn hat, bihar çû. Kurekî pilingekê yê pênc salî hebû. Navê wî Pîlo bû. Pîlo ji lîstikê û gerê pir hez dikir. Lê ji xewê hîç hez nedikir. Ji serê sibê heta êvarê li daristanê dilîst. Dema dibû êvar bi zorê dihat malê. Her şev bi pevçûn radiket. Diya wî ji vê rewşê pir aciz bû. Biryar da ku biçe cem mamoste Bizinzêzê. Ji ber ku Bizinzêzê mamosteyeke aqilmend bû. Piling Xanim çû cem Bizinzêzê û jê re hal û mesele got. Bizinzêzê hinekî fikirî û got, Him, ew kengî dixwaze bila wê çaxê rakeve. Çunkî planeke min a pir baş heye. Tu dizanî keça min Bozê û Pîlo hevalên hev in. Ew ê Bozê jî alîkariya me bike. Were di guhê te de bibêjim. Pis pis pis. Pilik xanimê riya mala xwe girt. Piçekî bîna wê hatibû ber wê. Di dilê xwe de got, Çi baş bû ku ez çûm cem mamoste Bizinzêzê. Çi fikreke xweş da min. Roj hêdî hêdî diçû ava. Hinekî din lez kir. Êdî hatibû nêzî mala xwe. Dengê kurê xwe nas kir. Pîlo hîn derve dilîst. Dema diya xwe dît, baz da û xwe avêt hembêza wê. Pilik xanimê kurê xwe hembêz kir, maçî kir û got, Ger tu bixwazî, tu dikarî hinekî din jî li derve bilîzî. Pîlo got, Na dayê, min pir bêriya te kiriye, ez ê bêm malê. Plana wan ji niha de bi ser ketibû. Bi dilekî xweş çûn mala xwe. Piştî şîvê diya wî got, Ax, ez îro çiqas westiya me kurê min. Ez rakevim tu dixwazî bi lîstokên xwe bilîze. Pîlo matmayî ma. Çunkî her şev diya wî di vê saetê de bi zorê wî dixist nav nivînan û jê re çîrok dixwendin. Pîlo got, Dayê, ma tu ji min re çîrokan naxwînî? Diya wî got, Heke tu aniha radikevî ez ê bixwînim. Pîlo got, Na dayê, ez dixwazim hinekî din jî bilîzim. Şev baş. Diya wî got, Şev baş kurê min. A, min dikira ji bîr bikira. Min hevala te Bozê dît. Sibê rojbûna wê ye. Ew ê rojbûnê li ber mala me pîroz bikin. Hinekî zû rabe. Pîlo got, Hey! Ez ji rojbûnan pir hez dikim. Pîlo wisa kêfxweş bû ji ber ku ne mecbûr bû raketa. Bi lîstokên xwe lîst û lîst û lîst. Lê piştî çend saetan ji lîstokên xwe jî aciz bû. Di hundirê malê de çû û hat. Pir dixwast ku bibe sibeh û paste bixwe. Hêdî hêdî xewa wî hat. Lê bê çîrok nikarîbû raketa. Çi xweş her êvarê çîrokên xweş guhdarî dikirin. Bi çîrokên diya xwe di xew re diçû. Xwezîka bi ya diya xwe bikira. Pîlo nêzî destê sibê bi xeyalên rojbûnê di xew re çû. Serê sibê diya wî bangî Pîlo kir. Lê Pîlo nikarîbû şiyar bûbûya. Piling xanim çû ber pacê çav da zêrê. Rojbûn dest pê kir û planên wan jî dest pê kir. Bilbil stran digotin. Deng diçû Pîlo lê çavên wî ji xew venedibûn. Bi zorê rabû hat ber pacê. Mêze kir ku nepoxên rengorengo li her derê dalikandîne. Pasteyeke pir pir mezin li ser masê ye. Pênc mûm li ser wê ne. Bi zinbozê pifî mûman dike. Hevalên wê jî jê re li çepikan dixin û dibêjin. Pîroz be, pîroz be, rojbûna te pîroz be, dirêj be, dirêj be, jiyana te dirêj be, bi xêr be, bi xêr be, ev rojbûna ji bo te. Pîlo li ber pacê di xew re çûbû. Dema çavê xwe vekir rojbû xelas bûbû, paste xelas bûbû. Dest bi girî kir. Ez di xew re çûme, rojbûn xelas bûye, pir xemgîn im. Diya wî hat li ber wî geriya û got, Xemgîn nebe kurê min, tu nizanî, sibê jî rojbûna bavê te ye. Em ê dîsa paste çêbikin, dîsa bangî hevalên te bikin. Lewma ez ê îşev jî zû rakevim, sibê pir karê min heye. Pîlo hinekî aş û aram bû. Piştî şîvê Piling xanimê got, Ez ê biçim rakevim Pîlo, tu dixwazî bi lîstokên xwe bilîze? Pîlo got, Na dayê, dereng raketin ne tiştekî xweş bû. Bêyî çîrokên te xewa min nedihat. Hem jî ez naxwazim di dema rojbûnê de dîsa di xew de bimînim. Ez ê zû rakevim da ku sibê alîkariya te bikim. Pîlo û diya xwe bi hev re lorandin. Xew xweş e, xew xweş e, xewa dereng ne xweş e. Kesê dereng şiyar be, roja wî her dem reş e. Xew xweş e, xew xweş e, xewa dereng ne xweş e. Kesê dereng şiyar be, roja wî her dem reş e. Pîro ket nav nivîna xwe. Çavên wî bi xewn û xeyala rojbûnê çûn ser hev. Di saeta xwe de raket. Plana mamoste Bizinzêzê bi ser ket.